Şems Enter nivîskar û civaknas ji Qamişlo li gel min e. Şems Xan bi xêr hatî. Sedemên sereke çi ne? Xelk çima ji Rojavayê Kurdistanê koçber dibe? Meselen ez gelek caran dibînim ne tenê ciwan, kesên bi temen jî dixwazin ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Sedemên sereke çi ne? Çima? Bi rastî krîza aborî berî her tiştî yanî asarên wilo neyînî gelekî li civakê kiriye. Ev krîza aborî jî li ser malbatê, li ser civatê, li ser yanî em zanin pê xizmetguzarî jî bi aborî hatibû girêdan. Ew jî tune giyayî asta a herî binî. Rewşa a xwendinê giya astek gelekî xerab ji miletê me yê Kurd di hundir de. Gefê Tirkî gelkî metirsî li ber xelkê cem xelkê çêkirin. Gefê DAIŞ bûyerê bi dawî li Hesekê çêbûn, gelkî xelk di tirsê de ne. Yanî her çend rokê wê wê îşaanê çêbibe ha yekî DAIŞî xwe li filan derê veşartiye. Yanî ev tiştana gelkî hiştin bi xortê me û bêkarî, bêkarî a herî zehmet bi xortê me derfeta kar nabînin. Ê xwendina xwe, ê xwendin dest neket ew pir in û ê xwendina xwe jî kirin derfeta kar nabînin û ê gi hindikî derfeta kar jî dîtin yanî nûçeyekî gelekî hindikî gi nikare jiyana xwe bixabin pê derbas kin. Ev ev her tişt dibin digihên hevdu fişarek gelekî mezin li ser miletê me li hundir dikin. Yanî bi rastî em digihên asta em hema ji war dibêjin çima hûn koçber dibin tev gi koçberî yanî eserek gelekî xerab li ser miletê me, li ser hebûna me ava dike. Hema bêtir berê bi asta me Kurda digihê astek gelekî xerab, di serhejmarek çê bibe wê gelekî wê rewşa me kambax bixabin. Hinek caran dibêjin yanî xelk dibêje Dilbixwîn eger sînor vebe yek jî li Rojavayê Kurdistanê namîne. Ev mubalaxe ye yan jî bi rastî haleteke vî rengî heye? Mixabin bi Xwedê ez dibêjim li gor ez dibînim ne ne mubalaxe ye. Yanî dema xizmetguzarî di wilo heft qasî kêm be û xortê me di jiyana xwe muqarenê bi ya Ewropa dike û dibê çawa Miletê wir diyanê mafê xwe û çawa kerameta wa mehfûz û çawa li vê dekê em di va astengiya de ne, ez dibêjim heger bi rastî jî di di sînor vebin wê mixabin wê gelek xebat bin. Birêz Şems Enter, yanî ev tenê ji bo Kurdan e yan Ereb jî wiha ne? Ew xwe rewşa Sûrî bi tevayî wilo ye. Em nikarin bê li ser me Kurda tenê heyî lê. Mebesta min Erebên ku li mentiqê Kurdan dimînin, Erebên ku li herêmên Kurdan dimînin, bi taybetî li Qamişlo, li Hesekê. Ez ter mînakekê bînim, Erebê me yî hawirde yê hatine Qamişlo û Amûdê wek Kurdê me yî giçûne li Berlînê rûniştine. Ava şîn bi dest wa ketiye. Xanîkî netemamkirî bi dest wa ketiye. Ew dibînin jiyanek gelkî baş ji ber ku devera jê hatine ava tehl bû, di konekî de bûn. Yanî ev jî zehmetî li me çêkiriye. Dibînin zêdî taqeta beled ketiye di beledê me. Yanî herêm gelkî gelkî li me teng bûye ji ber ku ê hawirde jî gelkî hatine û em zan pê ji ê daxil hatine, ji Kobanê, ji Serîkanê, ji miletê me Efrînê. Zehmetî yanî bi rastî dema xortê me gi pişta xwe didin welat Tev gi ev qasî bi me zehmet e lê em nema lê nê li wan dikin. Meselen tiştekî din min di destpêkê de got me em hemû ji yek deverê ne yanî em ji Rojavayê Kurdistanê ne em mentiqeyê herêmê baş nas dikin berê malbat neferên wê gelek bûn min behs kir yanî gelek zarok dianîn zarok xwedî dibûn nizanibû çawa ew zarok xwedî bûne niha xwedîkirina zarokan zehmet e. Li Rojavayê Kurdistanê? Helbet, helbet ana roja îro ê di du zarokê wî hebin û diçin dibistana, bi rastî gelkî, gelkî zehmetîkê dibînin tiştekî nayê ber çav. Ji ber ku dibistan taybetî çêbûn û ê rêveberiyê çêbûn û ê ê rejîmê hen û ê yanî rewşek em di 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 fewdakê de ne, xelkê me tê di winda bûne. Û ev fewdahan bêtir rola xwe li ser zaroka dike. Zarok di jiyana xwe de xwe nikarin xwendina xwe bi cî bikin û di vî wextê han de di umrê rabin bi rastî ewaya mafê wî herî sereke jê mehrûm dibe di jiyanek herî yanî ez di qey asta. xerab jê re be. Rêjeya ereban li kîjan devera Rojavayê Kurdistanê zêde ye? Yanî kurd li ku derê zêde kêm bûne, hejmara ereban zêde bûye? Yanî devera gana em dibêjin Qamişlo, dema em dadikevin sûka Qamişlo wilo tu sûretin dibîni tu dibê qey til Humsê, til Hemayê, tu dema ew rengê kurdayetî em dibînin bergê ev koçberî gelkî tesîrê lê kiriye. Bi rastî heyf û mixabin. Tev di ev miletana jî yanî ewlehî li vir dîtin hatin vêde. Lê ême wek miletê kurd metirsînek gelkî zor li ser me heye. Di wextê ku rêjeya me li vê derecê kêm bibe. Yanî em em me digot qey em li pêşniyazekê ne em ê em ê keyanek kurdî ji me re ava bibe, em ê bi em ê destkeftînin bi wek kurd bê bidestin. Lê li gor xuyanê dike Ev kêmbûna me Kurda di vir de ez dibêjim wê gelkî yanî wê xerab bi ser me. Aha Ji ji rêveberiyê çi tê xwestin? Ji aliyên siyasî yên Kurdî çi tê xwestin ji bo ku ev diyarde nemîne û rê li ber wê koçberiyê were girtin? Ji ber ku koçberbûn bixwazî nexwazî yanî demografiya Rojavayê Kurdistanê diguhere. Xeter e. Berî her tiştî ji xortê me re derfetê kar hevanaya. Dûra rewşa siyasî her du aliyê me yê siyasî heger bi rastî yanî li vî miletî bi rewşa vî miletî li ber çavê xwe birana û li hev rûniştinana û bigotana yanî em em wek wek em bi navê vê miletî li mehafila diaxivin em bi çavekî lê binerin û em li vê dekê jêr derfetê hebûna wî peyda bikin. Yanî ji alî xwendinê de, ji alî aborî de, ji alî rewşa siyasî de ku nêzîkî hev bibin. Gelek ji wan tê xwestin. Bi rastî gelek kar li ser aliyê siyasî, ser milê her du layê siyasî ku nêzîkî hev bibin. Di hema kêmanî moralê me Kurda piçkî bilind bibe, em bêjin di ev gefê Tirkî li me sivik bibe, di ev krîza aborî li me kêm bibe, di rewşa xwendinê piçkî ha nêzîkî normal bibe. Lê mixabin em çi rehmiyê jî nabînin. Gelekî spas. Şems Anter nivîskar û civaknasa Kurd ji Qamîşlo mîvana me bûyî.